Ve ala ve sahbihi ecmaîn. Hinek dost ji me re yazmiş kirine yazî dibê xoca kîjan zikra însan ke bîjê ew zikrî ku Xwedê Tealan jê hez dike. Em kê ser zikrî Xwedê Tealan şûrê bikine înşaallah. Ku Xwedê Tealan bi qismetê me kê va sohbeta me hedîsne nêv re gotine em ê nêv re bêjine va hedîsê ku Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje ser zikrî Xwedê Tealan. Kîjan zikra Xwedê Tealan jê hez dike, kîjan zikra siwabê xwe zêde, em ê înşaallah ku Xwedê Tealan bi qismetê me kê em ê bêjine hîro înşaallah sohbetê xwe de. Gelê misilmanan çi îbadet bê wexta xwe hê, zemanê xwe hê. Nimî zemanê nimî hê, rûcî zemanê rûcî hê, hec zemanê xwe hê. Her wextekê, her îbadetekê zemanê xwe hê. Ema îbadetê ku zemanê xwe tew tene ser çi halî bê tu kanî bîjî zikrê Xwedê Tealan gelê misilmanan. Ew zikrê Xwedê Tealan Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re dibêje Fezkurûnî ezkurkum. Şerefeke mezin e. Fezkurûnî ezkurkum qala min bikin ez jî qala we bikim. Xwedê Tealan dibêje gelê misilmanan. Di ayeteke de dinê de Xwedê Tealan dibêje Ezzakirîn Allahe kesîran wezzakîrat e'edde lehum e'edde Allahu lehum mexfireten we ecren ezîma. Î pir Xwedê Tealan zikir dike. Xwedê Tealan zikrî Xwedê Tealan pir dibêje Xwedê Tealan jî re hazir kirî mexfiretek gunê wî af bike û derecê wî di cennetê de rake. Zikrî Xwedê Tealan gelê misilmanan heta sehabiyekî Pêxember eleyhî selatu weselam re got, Ya Resûlallah sallallahu aleyhî wesellem şîretekê min bike, tiştekî min re bêje, ez dixwazim hevalê te yî cennetê bim. Pêxember eleyhî selatu weselam re got. Pêxember eleyhî selatu weselam got çê got bira va zimanî te dûm zikrî Xwedê Teala bike, dûmî şil bê, dûm bêjî zikrî Xwedê Tealan wê çaxê tî hevalê min î cennetê bî gelê misilmanan. Zikrî Xwedê Teala derecê xwe pir e. Mertebê xwe pir e. Zikrê Xwedê Tealan şeref e ji însê re. Tu her ku qala Xwedê Tealan bikî, Xwedê Tealan qala te dikê. Dibê sehabeyekî rokê Pêxember eleyhî selatu weselam ew ge bişîne nobetê ye. Her sehabeyekî bişîne ciyakî ye. Got herekî buxçak xwarinê wan da wana. Guherin, gureva xwe bikin. Dibê Pêxember eleyhî selatu weselam sehabiya ki ji xwe bîr kir. Wî sehabî jî fedî kir Pêxember eleyhî selatu weselam re pêje bê ya Resûlallah te hisa min a xwarinê nedî, neda min, ez kê herim nobetê bikime. Pêxember re fedî kir bêje, Pêxember jî ji xwe bîr kir eleyhî selatu weselam. Dibê ew sehabîya rêva diçû. Dibê wî got got ya Rebbî got min fedî kir hebîbê te re bêjim Muhammed sallallahu aleyhî weselem. Ez pê re bêjim ino hisê min bide xwarinê min bide, bira xwarinê min zikrê te bê ya Rebbel alemîn. Divê di wir de Pêxember aleyhî selatu weselam wehy jê re hat. Pê re got ku te filan kes ji xwe bîr kiriye, here xwarinê wî pê de. Got Pêxember aleyhî selatu weselam buxçak xwarin tije kir, da sehabeyê got here filên kes de û pê re va şûrê got ev te re dikim pê re bêje. Got çû boxça xwarinê da sehabî, got Pêxember eleyhî selatu weselam te re dibêje min tu ji xwe bîr kirî bes Xwedê Tealan tu ji xwe bîr nekirî. Min tu ji xwe bîr kirî bes Xwedê Tealan tu ji xwe bîr nekirî. Î Xwedê dûm zikir dike, Xwedê Teala jî dûm zikrî wî dike gelê misilmanan. Em kê îro ser fedlê zikrî Xwedê Tealan bêjine înşeallah. Got Xwedê Tealan qismetê me ke me hedîsne nêv re girtine, got kîjan zikra Xwedê Tealan pir jê hez dike, Xwedê Tealan Pêxember eleyhî selatu weselam kîjan şîretan me ke kîjan zikrî em pir bêjin, Xwedê Tealan qismetê me ke em ê we hedîsan bêjine înşeallah. Dibê Pêxember eleyhî selatu weselam dê sebeqel muferridûn ketine pêş giyan bi mertebê pir, bi derecê pir, bi li cem Xwedê Tealan bi qedr û qîmet. Got kî ne ya Resûlallah? Got Ezzakirîn Allahe kesîran wezzakîrat. Jin û peya, qîzik û xort, ewî zikrî Xwedê Tealan dikin ewna du met pêş giyan dane. Bi rehmê Xwedê Tealan, bi bereketê Xwedê Tealan, bi afbûnê Xwedê Tealan ji wan re afkar e gelê misilman. Divê heta Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîseke din de bê divê ez tiştekî wan re bêjim. Yanî ino emelekî di ber we kim, emelekî xêr e, jê xêrtir tune, jê şebabtir tune. Got erê ya Resûlallah bêje. Got zikrullahî subhanehu we teala, zikrî Xwedê Teala. Însan dûm qala Xwedê Teala bike. Heta hedîseke dinê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibî tiştek însên ji ezabî Xwedê Teala xelas nake bînî zikrî Xwedê Teala. Wextî ku însan zikrî Xwedê Teala pir dike, wê çaxê Xwedê Teala qemîşe însê nabe. Qemîşe wî zimanî ku dûm zikrî Xwedê Teala dike ew qelbî ku dûmî zikrî Xwedê Teala tê de qemîş nabe wî dilî biêşînê. Qemîş nabe wî zimanî biêşînê. Ew zimanî ku dûm zikrê Xwedê Teala dike gelê misilman. Hedîsa yekê ku em bêjin ser zikrê ku Xwedê Teala jê hez dike. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Kelimetan xefîfetanî alel lîsan, seqîletanî fîl mîzan, hebîbetanî îlel rehman, subhanallahî we bihemdî subhanallahil azîm. Dibê zikrê goyê hana Xwedê Teala jê ê birîncî jê hez dike, subhanallahî we bihemdî subhanallahil azîm. Va zikra ye. Dibê di kilmin sivik in li ser zimanê însîn. Di mîzînê de giran in, Xwedê Teala ji wa kilman hez dike, çi kilmin? Subhanallahî we bihemdihî subhanallahil azîm. Va zikrê yekê gelê misilman. Zikrê di diyan goye Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje, Eme va zikran bêjine înşallah ku Xwedê qismet ke eme yazmiş kin û bela kine înşallah. Zikrê dinê goye Pêxember aleyhî selatu we selam me re dibêje ku ez bi we re bêjim ku kelîme êhana Xwedê Teala hez dike. Ku bêje ya Resûlallah. Dibê Subhanallahî û bihemdî Xwedê Teala pir ji vê kelîmeyê hez dike. Ji vî zikrî Xwedê Teala pir jî hez dike. Subhanallahî we bihemdihî ji vî zikrî pir hez dike. Zikrê dinê goye hanî bi qedr û qîmet li cem Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsê ku Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, dibê heta rokê Pêxember aleyhî selatu weselam ji mala xwe derket çû ku pîra xwe ser nemazlixê rûniştî bû, nimiya xwe kir sinetê xwe û zikrê Xwedê Tealan kir, Pêxember jî çû ferza camî de bike were. Ku Pêxember aleyhî selatu weselam çû nimiya xwe cumat kir, rûnişt, zikrê Xwedê Tealan kir heta ro hilat, Di rik'et nimî selat û duha kir û vegeriya mal. Di nêrê hîn wî halî de rûniştî ye. Got filan kes pê re got. Got tu hîn rûniştî ji wê çaxê de wexta azanê de heta niha tu hînê rûniştgarî. Got min dû te sê derban zikrek sê derban got bedelî wê rûnişkandinê gişkî. Tu bi saetekê rûniştî, saet nîvekê rûniştî va zikra te çiqas Xwedê Teala zikir kir va zikra min sê derban got Gua zikrî tey dinê gişkî dadgerînê. Got çi ye ya Resûlallah sallallahu aleyhi we sellem got, Subhanallahî we bihemdihî edede xelqihî we rida nefsihî we zînete erşihî we mîdade kelîmatî. Va pênc kelîmana got min gotin tu saeteke Xwedê Teala zikir dikî saet nîveke va pênc kelîman bedelî saet nîvekê. Va pênc kelîman qarşî wî zikrî got te heta niha kiriye. Subhanallahi we bihemdihi edede xelqihi we rida nefsihi we zinete erşihi we midade kelimatihi. Va pênc zikrana gelê misilmanan. Zikrekî din e Pêxember aleyhî selatu weselam got yek qej we nikane hezar gunî xwe af bike ew hezar xêr jî re yazmiş bibe. Ji her din yek e. Yan hezar gunî te af bibe yan hezar xêr ji te re yazmiş bibe. Got çi ye ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem? Got sed xetrî bê subhanallah. Î sed xetrî bê subhanallah hezar xêr jê re yazmiş dibe yan jî hezar gunî xwe af dibe. Pêxember aleyhi salatu ve selam hedîseke dinê de dibêje Men qale subhanallahil azîm ve bihemdihi kî vî zikrî bêje Bi Subhanallahil Azîm we bihemdî, Subhanallahil Azîm we bihemdî. Her derbekê bêjî darek ji te re cinetê de lê dibe. Her ku vî zikrî bêjî Subhanallahil Azîm we bihemdî darek ji te re cinetê de lê dibe, dareke xurmê. Zikrê ku tew serî giyan re Pêxember aleyhî selatu weselam dê efdelu zikr, zikrê tewrî şebabî ser giyan re La îlahe îllallah va kelîma ye. La îlahe îllallah îsan vê dûm xwe ra bêje va zikrê tewrî mezinî ser giyan re gelê misilmanan. Dibê yeke dinê pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Zikrê dinê goyê hanî pir Xwedê Tealan jê hez dike. Ê pir qedr û qîmet ê Pêxember eleyhî selatû weselam gotî, Min û enbîyaê berî min ji vî zikrî jî şebabtir tune. Heta niha ku gotî. Got çi zikr e ya Resûlallah? Got bê La îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh, lehul mulku we lehul hemdu we huwe ala kullî şey'in qedîr. La îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh, lehul mulk we lehul hemd we huwe ala kullî şey'in qedîr. Ê vî zikrî bêje Çi kerametê Xwedê Teala didê ki dibê kerameta yekê ke enno edle eşrî riqab te deh kole azad kirin. Deh kole te perê xwe kirîn û azad kirin. Lê ê didîn ya Resûlallah dibî sed xêr ji te re yazmiş dibê. Lê ê dinê ya Resûlallah sed gunî te af dibê. Lê ê dinê ya Resûlallah sallallahu aleyhi we sellem dibê wê re pê de şeytan nikane weswese te re çêbikê. Ew cin nikarin te re weswesan çêbikin. Va zikra îhanî ku însan êvarê tirsiya. Ew tirs di hindir de heye. Ew dalxe dûm tênîkî, ew fikrê nexweş tênîkî vî zikrî pir bêjin. Vaya bînî dîwarekî ji te re lê dikê. Tiştek nikane nêzike te bibe. La îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh lehul mulk we lehul hemd we huwe ala kullî şey'in qedîr. Va zikra pirî fezîletî ye, va zikra pirî siwab e, qedr û qîmetê vî zikrî pir e gelê misilmanan. Ew însanî ku va di vî bêjî him weswese, him cin, him her tişt dûre te dikevin û qarşî wî jî te sed xêrxwazemîş kir, sed guneh af bû, deh kole te kirîn û azad kirin. Çiqas keramet e, çiqas zikrê Xwedê Tealanê xweş e. Zikrê gotinê Xwedê Teala me re dibêje Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Heger bînî kef û kûpikê ku li ser avê dikevin, kef û kûpik, wîsa avekê dikelînê ew avê behrê, Kef werga çê dibe. Ku gunê tê çiqase pir bin Pêxember eleyhî selatu weselam dî vî zikrî sed xetrî bêje wa gunê te gişkî af dike. Û em jî gunekar in, em dixwazin gunê me af bibin. Va zikrana qolayî ne. Bes li qolayî li îhanê Xwedê Teala pê re yesir kirî. Qolayî îhanî zimanê xwe hûbî zikrê Xwedê Teala ne. Çi ye ya Resûlallah me re bêje, divê kî bêje Subhanallahî we bîhemdîhî, kî bêje Subhanallahî we bîhemdîhî sed xetrî Xwedê Teala gunê wî gî af dike. Di hedîseke dinê de ser zikir ve engê em şorê dikine înşeallah. Va zikrana me hedîsê gî nêv re gotine îhane Pêxember aleyhî selatu weselam kelamê Xwedê Teala zikrê Xwedê Teala gî xweş in bes va hedîsana me nêv re gotine va îhane tewre bilind in. Zikrê ku tewrî Xwedê Teala jî hez dike, şîreta ku Pêxember eleyhî selatu weselam tewrî gotî gelê misilman e. Zikrê ku dinê dibêje Pêxember eleyhî selatu weselam dibê La hewle we la quwwete îlla bîllah. La hewle we la quwwete îlla bîllah. Va zikra te xwe teslîma Xwedê Teala dikî. Ino ya Rabbî ez zeîf im. Tiştek dest min de tune Gib destê ya Rebbil Alemîn. Emrî min, umûrî min, îşî min, siqintiyê min gib destê tu kanî ji hev derxî. Çi siqintî hate ser te? Dibê heta rokê yekî sehabî kurekî xwe hatibû girtin li cem kafiran. Çû cem Pêxember aleyhî selatu weselam. Got ya Resûlallah kurê min hatê girtine. Got here li mal rûne Bes bêje la hewle we la quwwete îlla bîllah. Yan çi tişt bê yeqîn gerek e, îman gerek e. Ku tu bêjî û îmana te bi Xwedê Tealan hebe. Xwedê Tealan dilekî ji îsên dixwaze. Ku wana çû xwe re gotin la hewle we la quwwete îlla bîllah. Jinik û mêrik dûm xwe re digotin la hewle we la quwwete îlla bîllah. Heta sibê sibe bû dinêre kurê xwe li ber devê qapî sekiniye. Subhanallah. Îmaneke saxlem dixwaze. Wextê te got Îmana te bi Xwedê Tealan hebe ino Xwedê Tealan wê bînê te xwestî bi te dê. Ku bînê Xwedê Tealan ji însan bixwaze, ji îsên, însan ku bînê Xwedê Tealan kirî bêje, wê Xwedê Tealan ji bî îsên bike gelê misilmanan. Divê El-mal wel-benûn di Quranê de divê mal û zarî, erê, zîneta dinê ne. Beş a ji te re bînê baqiyat-us-salîhat. Ê hana ji te re bînê baqiyat-us-salîhat. Baqiyat-us-salîhat çi ye? Subhanallahî welhamdulillah we la îlahe îllallah wellahu ekber. Va çar kelîmana tiştek nage va çar kelîmata. Heta Pêxember eleyhî selatu weselam dê va çerî kelîmatana. Va çarana Subhanallah welhamdulillah û la ilahe illallah wallahu ekber ku tu wextê dibêjî dibînî meşî hêngiv dûr erşê Xwedê Teala re dizîvirne dibê ya Reb va zikrê filên kes e. Va zikrê Hemed e, Ehmed e, Mehmûd e, Mistefa ye, va zikrê wan e ya Rebbî qala te dikine. Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber. Va zikra wiqasayî qîmet e Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje vaya bînî ku pelgê daran dadiweşinî wetê pelg dadiweşin dikevine xwarê diweşin gunê te werga gî dadiweşin gelê misilmanan. Gunê te gî af dibin. Va zikra şûnê Quranê ku î hanî nizanê Quranê tew bixwînê. Tiştekî jê nizanbe vî zikrî bêje şûnê Quranê tişt dikê. Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber. Û ji zikrê ku înno gunê îsên jî af dibin. Xwedê Teala gunê me giyan af û mexfîret bike înşeallah. Selawat ser Pêxember aleyhi selatu weselam. Îsan pir bi xwe re bê Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Vî zikrî dibê heta yekî sehabî bi Pêxember aleyhi selatu weselam re got Ya Resulallah çiqas selawat rûyê ser te bêjim. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Got tu çiqasî kanî bêje. Got ez ribekê bêjim got bêje. Got nîvekê bêjim got bêje. Got ez ez dûm bêjim ez zikrî te sibê heta êvarê selawatan ser te kêm nakim ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember çi cewab da îkî? Çi şor lê vegeran? Got îden got wextê werge te pir bêjî wê hemû xemê te û siqintiyê te herne gunê te jî af bibine. Va her tiştana bi fedlê selawatê ser Pêxember aleyhî selatu weselam. Her tiştana li cem giyan hene. Sixintiyê me giyan hene, derdê me giyan hene, hemê me giyan hene, gunê me jî giyan hene. Ê her di jî li cem selawatan ser Pêxember aleyhî selatu weselam. Dê Pêxember aleyhî selatu weselam î bêje selawatan pir wê gunê te af bibine û sixintiyê te û derdê te û hemê te ser te rabine. Zikrê din e ku Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Dibê ku kî îstîxfarê pir bike, Estexfirullah, Estexfirullah, vî zikrî bi xwe re pir bêje. Ê çi me de ya Resûlallah ku em vî pir bêjin? Dibê yek hate cem Hesen el Besrî, dibê ku ya Hesen, Şêx Hesen ku ku seqentiyê min hene, derdê min hene, ku here îstîxfarê pir bêje. Yekî dinê hat ku ya Hesen ku xoca baran îsal tune, ku here îstîxfarê bêje. Yekî dinê hat, ku ya Hesen rizqê min î kêm e, ku here îstîxfarê pir bêje. Yekî dinê hat ku Hesen ku zarê min zarê min tune ne, korecax im, ku here îstîxfarê pir bêje. Du çû qediya orenciyekî xwe re bû xoce got va kî hate cem te, te got îstîxfarê bêje. Got ev va ji ku re anî? Got qet te nebîstî Xwedê Teala di Quranê de ser zimanê Nûh dibêje, Fequltu istexfiru rabbekum min got îstîxfarê pir bêjin, yursilis semaa aleykum midrara baranê ser we de bibarînê, yursilis semaa aleykum midrara ve yumdidkum bi emwalin We benîn, we zaryan ji we de, we rizqî ji we de, we zaryan ji we de, we rizqî ji ser we de bibarîne ye, we we cenetê xwe jî ke gunê we jî af bike. Va tiştana guyan dixwazin. Ê siqintî xwe hene, ê me giyan hene, guneh hene, ê me giyan hene. Hineke kûrecaxin Xwedê Teala bi zarên wan de jî înşeallah kêfê giyan xweş bike. Yanî û cenetê jî em dixwazin Xwedê Teala cenetê cê me giyan jî ke. Va zikrana va êhana ku Pêxember aleyhî selatu weselam gotî, Îstexfirullah qapiyan gî vedikê. Îstixfarê, îstixfareke ji dil de saxlem bêjî, nebî estexfirullah, estexfirullah, estexfirullah bes bijmêrî, bî estexfirullah ya Rebî ez î poşman im. Gunê min e pir in ya Reb, bestî afkarî. Ya Rebî me siqintiyê min e pir in, derdê min e pir in ya Reb, kes bi halî min nizane xeyrî te ya Reb. Kêmayê min e pir in ya Reb estexfirullah tobe bike inu li Xwedê Tealan vegerin. Me got hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Men lezimel îstixfar kî îstixfarê dûm bêje yec'alallahu lehu min kullî dîqin mexreca çiqas ciyakî teng kevî we Xwedê Tealan te xelas ke. Ve rezeqehu min heythu la yehtesib rizqekî jê re bişîne Yanî gor nafikire nata balê wî eno rizqek ji vir da were, vî qapîr ra were. Xwedê Teala we rizqekî bişîne tewt balê wî da gî tune. Natî qûtî wî gişkî ye. Va fedaîlê îstixfar gelê misilman. Zikrê dinê ji ku Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje Hesbiyallah we ni'mel wekîl bê Xwedê besî min e. Emrî min gî dest Xwedê Tealan de ew ji hev derdixê. Hesbiyallah we ni'mel wekîl dibê we çaxê ku Îbrahîm aleyhî selam çekne êr Çekirina îr va zikra got xelas bû. Pêxemberê me kete şikeftê. Weçe kafir gî hatnî ku kê wî bikujine, va zikra got pêxember eleyhî selatu weselam xelas bû. Hesbunallah we ni'mel wekîl ino Xwedê besî me. Xwedê min hê ez xema naxwim. Çi siqintiyê min hebin, derdê min hebin, zilm li min bî, aîlî li min bî, yan çi derdî min hebê, Xwedê besî min e, Madame heger e ku emrî min gîb dest wî dê, îşî min gîb dest wî dê, ew kanê min ji vê tengayê derxê, ew kanê siqintiya ser min rakê, ew her tişt bi dest wî ye û ew min xelas kê. Hesbiyallah we ni'mel wekîl ino te xwe teslîme Xwedê Teala kir. Gelê misilmanan Xwedê Teala dibî di ayetê de dibî ezzakirîne Allahe kesîren wezzakîrat. Vana yanî pir zikrê Xwedê Teala dike, xort bê wila qîzik bê, wila jin bê wila peya bê. Vaya ê bikin Xwedê Teala mexfîret ji wan re hazir kirî, cinet ji wan re hazir kirî, siqintiyê wan gî ser wan re dike ku wextê ji Xwedê Teala jî bixwazin Xwedê Teala dide wan. Çira li eno wana feralixê de bana Xwedê Teala kir. Î feralixê de Xwedê nas bike Ku wextê dikeve cî teng Xwedê Teala jî wî nas dike wî xelas dike. Mîna Seyîdna Yûnus ku wextê kete zikî hût di şevê reş de bana Rebbî xwe kir dibê heta melaîkan got Ya Rebbî ebdekî tey ciyekî de ney bêlî lazim gerek e ne di wî cî de be ya Rebbî ciyekî xerîb de ecîb de em nas nakin kê erkê. Got va Yûnus e. Va di vî şevê reş de ez e wî derxim leno berê wî ferelixî de bana me dikir. Û Xwedê Teala jî dibê her ku însanek ku ferelexê de bana Mekkê însanî mu'min ku kete cî teng ema wî xelas kine. Gelê misilmanan va zikrê ku Xwedê Tealan bi me re gotî înşeallah. Va zikrê ku wesîya Pêxember eleyhî selatu weselam şîrete ku va zikrana gişkî ku Xwedê Teala qismetê Mekkê heta Xwedê Teala methe însanan kirî ew însan dibê ellezîne yezkurûnallahe qiyamen We qu'ûden we ala cunûbihim. Ew însanê zikrê Xwedê Tealan dikin, seknandî, rûnişkandî, paldayî, le'no çi halî de be tu kanî zikrê Xwedê Tealan bikî. Zikrê Xwedê Tealan zemanê xwe tune, zikrê Xwedê Tealan halê xwe tune çi halî de bî, rûnişkandî bî, paldayî bî, çi halî de bî zikrê Xwedê Tealan dibe. Fe Xwedê Tealan me re yardim çi bê ku em zikrê wî bikin, taeta wî bikin, Gunehê me giyan af û mexfîret bike, fe Xwedê Teala ji me giyan qebûl bike, vê sohbeta me bereketê ser me de bibarînê, rehma xwe ser me de bibarînê, bike ew însanê ku Xwedê Teala wan re got ku qewmek, miletek rûniştin, zikrî min kirin, hedîsê pêxember gotin, ayetek gotin ku wextê sohbetê wan qediya ez bê rabin min gunê we giya af kirin. Rabin min gunê we giyan af kirin. Fe Xwedê Teala ji gunê me giyan af û mexfîret bike, ji me giyan qebûl bike înşaAllah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.